Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanî mî rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro wê li ser pêwendiyên di navbera Ermen û Kurdan de ên dîrokî. Li ser vê mijarê û di bin van pirsan de di çarçoveya van pirsan de em ê mêvanê xwe re gengeşekin ew gelê Ermen gelo koka we û reseniya we divegerê kîja serdemê. Çi pêwendî di navbera Ermen û Kurdan de hebû di serdema Siltan Ebdilhemîd? Çi rola şoreşa Ebdulahê Nehrî di pêwendiya di navbera Ermen û Kurdan de hebû? Çi rola Tirkan di aliyê gijgijkirina milmilaleya di navbera wan gelên di bin siya Împaratoriya Osmanî de hebûn û bi taybet di nava navbera Kurd û Ermenan de. Ta kîja radeyê rola Tirkan di qirkirina Ermenan de hebû. Li ser van pirsan û di çarçoveya vê mijarê de em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamosta nivîskar û vekolîner mamosta Faris Osman. Mamosta bi xêr hatî. Spas. Her wisa mamosta Elî Hemê mamosteyê zanîngehê mamosta te jî bi xêr hatî. Her wisa ehlen spas. Mamosta Elî em ê destpêkê de wê ji ba te ve. Em ê bibêjin anha wek Ermen di aliyê wan dîrokî de bêjin koka wa rihê way dîrokî vedigerê kîja serdemê. Ermenî kî ne? Ermenî wek nerînên dîroknasa ê dibêjin ê Yûnanî wana dibêjin û gelek dîroknasê ê Ermenî jî dibêjin. Yek ji wana Xwezînî. Herodotus dibêje inu Ermenî bil esl Ewropî yanî ji Yûnan in. Ji qebaîlê Yûnanî ne. Virciyê, qebîla Virciyê. Strabo jî ji xwe ew jî wek nivîskar, dîrokvan û erdingarî bû jî. Wê jî ekidan û ji qebaîlê Îgrîqî ne ê Yûnanî ne, Vîrcî wana û berê xwe dan rojhilat yanî ji Bulqan wana ji Yûnan wê herêmê berê xwe dan rojhilat Derdenîl û Bosfor derbas kirin û berê xwe dan Asya Biçûk. Asya Biçûk yanî îro. Kîja salê de salan de û mamoste? Di karin bêjin destpêka sedsaliya hefta berî zayînê. Erê berî zayînê berê xwe dan wê de lê bes gelin dil wê de hebûn. Jê bêjin xaldî, xildî, haldî ana berî wana di li wê de bûn û dewlet xwe çêkiribûn. Ma Ahaldî dor 250 salî hukm kir. Piştî hilweştina Ahaldî Orarto hat li ba gola Wanê wana ji xwe sînorê wana ji ji bakur ve Qefqas bû û ji başûr ve başûrê gola Wanê û ji aliyê rojava ve çemê Ferat bû û rojhilat jî Ormiya bû. Wek hêzek siyasî xurt çêkir û rolek baş lîst. Em wilo bi kurtî bêjin dûra. Kar bêjin ew herêma ku jêr dibêjin Anadol ew bi xwe di bin destê Ermeniya de bû di wê serdemê. Ana ana bêjin neqşa Tirkiye a îro ew neqşaya ez a pirsek ji ser heye jî. Ev erdgiş ne a Tirkî bû. Herê digo Anadol û Hedaba Ermeniya. Îşeke ana Tirk nabêjin ana Hedabat Ermeniya. Bawa na qezexe yanî qedexeyê. Dibêjin nu Anadol Xirbî û Anadol Şerqî. Vî tiştî dibêjin. Evana me got ca piştê wana Mîdya hatin taban ya şer jî neqeba Orartowa û Mîdya wa çêbûn. Neqeba Orarto û Aşûriya çêbûn. Û piştî Mîdya jî Aşûrî xistin 612 berî zayê taban Aşûrî gava xistin jî Kildanî jî wara bûn. Di wê demê de hinek îmaratê ev ê me digot ji Rojava hatin ji Yonan û ji Balkan wan hatin. Îmaratê wa bûn wek ketin bûn tabî Mîdya. Bûn tabî Mîdya û ev berdewam bû heta wextê cakê Skender Meqdonî wa hatin tedî a dewleta Exmînî jî hat. Dewleta Exmînî dî jî ji xwe Ermîniya. Dibû muqata'a 13. Dibû muqata'a 13 ji muqataatê İmparatoriya Exmînî. Piştî İskender Meqdonî hat û xelîfîn hat, tedî wefata İskender ket bin destê Nikator Seleucus di. Dora Romanî hatin. Di wê demê jî ca gava dînê Mesîhî derbas bû, dînê Mesîhî derbas bû Kurdistanê û Ermînya war û derbas bû heta Rojhilat wana. Ev jî imkanı bikin elaqatê Kurda û Ermena wilo tevdor yani. Em karin bibêjin wisa aniha dema ku mirov dixwaze wisa dîroka gelekî vekolê mirov dibêje dibê ev mesela bibêjin împaratoriya Mêdî gihaya 150 160 salî berdewam kiriye. Em dikarin bêjin wek Ermenî împaratoriya wan ku herêma bêjin bê Sûriye û gihaya Filistînê û gihaya Misrê jî û gihaya ji xwe naveroka ku Kîlîkya bû. Ev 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 împaratoriya Ermenî ev welatên Ermeniya çiqasî wilo dom kiriye gelo wilo karin bêjin dikişiya rojgara dîrokî de di hekma tarîxî de. Ê wallah ez em tişkî wilo bi debt yanî ez nikarim yanî çavkaniya ez min nedîtin hek hebin jî min nedîtin yanî negihaye ber destê min. Di wir de ji xwe digotin Asya Biçûk pêşîn ne navê Hedaba Ermîniya bû jî digot Asya Biçûk. Piştî ca Ermenî ketine ji xwe qebîlak dijî hebû digot belkî Sasfarî zanibe Helzî Heysî e ji war gotin ji xwe bêjin bajarê Heystan sernavê we hatiye. Bajarê Heystan sernavê wê qebîlê hatiye. Ermînya yanî di cê niha gitê diman û hinek ji hedaba Ermînya bêjin û Kurd jî bapîrê me Kurda jî tê de bûn yanî. Yanî ana li wek dîsim got neqşa Tirkî a îro nêvî Îgrîqî ye û nêvî Kurdî ye. Ji ber wilo jî hena nerin Tirk li xwe nexweş tînin, Erdogan xwe dijî doza Kurdî yê, nek dijî nû wala herekak mueyen e nû e. Naxwaz tişkî Kurdî çê bibe, ji ber vî tiştê hene. Û ji xwe ew ji Eromakê ne, Ermen û Kurd jî Eromakê ne. E. Mecmua Hind Ewropî. Erê, Mecmua Hind Ewropî ye wek bi hevîrkî jî tên stran. Bi hevîrkî jî tên stran yanî e. De baş e. Mamosta Faris, anha mamosta wisa puxtêk dîrokî li ser dîroka û koka Ermeniyan wisa anî ziman. Anha wek vekolîn, vekolîner jî dibêjin dibê dema piştî ew dewleta wayê dawî a Kotkîlîkê de ketiye, piştî ku Împaratoriya Îslamî hatiye û paşê Bîzanta hatine û Maqdonî hatine û Faris hatine û Tirk dawî hatine. Dibêjin dibê wisa Tirk bibûre Ermen ketibûne haleteke wek xweparastin tenê. Dibêjin ta gihaya wê asta ku cizya xwe didan ji bo misilmana û tenê Kurda şer û pevçûn bi vê bi derbasbûna artêşa Îslamî re dikirin. Lê ew ji serdema Abdullah Nehrî dema ku şoreş rabûye gelek lîkorînên wir de wisa dibêjin dibê di wê hingê de pêwendiya Ermen û Kurdan xurt bûye. Gelo ta kîja radeyê şoreşa Abdullah Nehrî bandora wê li ser pêwendiyê Kurd û Ermenan hebû? Yani destpêkê de spas ji te re serkeftin ji te û ji karmendê Rojava TV re. Rastî wek mamosta Elî got dîrok. Yani er, Kurd û Ermen di gelek beşê dîrokê de digên hev. Çiwa mêr mamosta got got bi hevîrkî tên stran. Bi rastî zêdî hevîrkî di baweriya min de û tu jî zanê bi pirtûkek ser têkiliyê Kurd û Ermena de çêkirî. Ermen beşek in ji vê herêma em ev Rojhilata Navîn. Beşek û beşek sereke ne jî û beşek resen in. Tu nikarê bê wêna têkevê dîroka vê herêmê de û tu şirove bik. Heger em bixwazin dîroka Ermene nas bikin berî şoreşa Şêx Ubeydullah Nahrî de bê têkiliyê Kurd û Ermena fireh in. Di dîrokê de wek mamosta Elî got. Berî şoreşa Abdullah. Berî şoreşa Ubeydullah Nar gelkî yanî berî zayînê jî têkiliyê wa hene. Yani wexta dewleta Aşûrî hat herifandin ser destê Astiyag û. Nabopolassar yani ya ser serdestê Mîdya û Kildaniya wê çaxê Ermen ya Ermenistan ya Hayistan bû beşek ji welatê Kurda. Beşek jî ji dewleta Mîdî ji dewleta Mîdî. Wê çaxê Melekê Mîdî cara yekemîn bi êwana mîr bûn, ê Ermena mîr bûn. Cara yekemîn wîna melekê Ermena danî û Ermen jî vêna baş dizanin. Yani Ermen jî di wê demê de miletek çalak bû. Miletek çalak bû. Hêdî hêdî yani piştî herfandina dewleta Mîdî, piştî avakirina dewleta Exmînî Mamoste Elî di wê çaxê de Kurd û Ermen bi hevdû re serî hêldan. Di wê demê de 200 salê û wê demê de ola Xristiyan bela bû. Û Ermen dewleta yekemîn di dinyayê de got bûn Xristiyan. Yanî Xristiyan wek dewlet ji Ermena dest pê dike. Kesî berî Ermen kes berî Ermena wek dînkî fermî li derkê tune. Ji ber wilo jî rola wa di nav Xristiyana de jî û di belavkirina vê ola Mesîh baş hey. Piştî wêna Ermen û Kurd bin beşek ji dewleta Bîzantî ya dewleta Romanî dora dibin beşek ji dewleta Ereba heger dewleta Emewî be heger dewleta Ebasî be heyatê dike ev dema tu behs dike. Wa ev dema tu behs dike yanî bi dû dewleta Emewî de yê bi dû dewleta Ebasî de yê di ava piştî avakirina dewleta Osmanî bê di sed 300 salî ye wexta tu qala şoreşa Ebêdullah Nehrî dike. Baweriya me de yanî bi deha şoreş rabûnê di Kurdistan û Ermenistanê de û Kurd û Ermen wê çaxê têkiliyê wan baş baş hene. Tim û dayîn Ermen tenişta Kurda sekinîn dîrokê de ji destpêkê de ji mîdya de heya a dawî heya şoreşa a Şêx Ubêdullah Ubêdullah Nehrî û piştî wêna Selîmê Xêzanî li Bedlîsê heya di di şoreşa Mele Mistefayê Berzaniyê Nemir de hene, di şoreşa roj Ehsan Nûrî Paşa Ehsan Nûrî Paşa de hene. Yani beşek ji dîroka Kurdan e. Eger merov bi giringî li ser Şêx Ubêdullah Nehrî bisekine sala 1881 berî wêna berî wêna bi çar sala Ermen li di şerê navbera Îngilîz û Osmaniya de wek biryarek hat standin, peymanek hat emzekirin, navê wê nav Peymana Berlîn. Berlîn. Erê navê wê a Berlînê bes ser Ermena bû, wê çaxê dewleta Osmanî ket bin fişarek mezin de ji hêla Îngilîza ve û dewletê Ewropî bû got divê Ermen yanî otonomîk ji war çê bibe hukmê zatî. Piştî hukmê zatî dan Ermena û Ermen bihêz bûn, Kurda jî xwest piştî wana ew jî bi şoreşkê rabin û ew jî doza maf û heqê xwe bikin. Wê çaxê Şêx Ubeydulla Ermeniya piştgiriya wa kir. Ermeniya wê çaxê Şêx Ubeydulla Nahrî îca Şoreşvanek mezin, navdar, bandoreke mezin li herêmê gişî dike. Wê çaxê tehalifkê çê dike, wê çaxê hêzkê çê dike, hêza pîroz. Hilfil Muqeddes. Erebî jê dibêjin. Ew hêza pîroz Kurd gişî tev lê dibin û Ermen û Aşûr jî. Lê mixabin yanî tiştê baş di vê dîrokê de got dîroknasê Rûsî ê navdar ê mezin Mînoriskî jî ew jî wê çaxê li herêmê û dibîne û ser dinisîne çilo Ermen û Aşûrî dihatin parastin ji alî Kurda de. Mixabin ew şoreşa hanê hat rûxandin ji bilî mamoste Türk Wê çaxê Türk û Îranî û Rûs bûn yek û rê li ber girtin heya ku karîbûn destê xwe deynin ser wê herêma hanî. Ev ji wî çaxê de tê xuyakirin ku Tirk her dixwestin ku wek di aliyê têkbirina. Ya dewletek bê ya mafekî ji va her du gelan re gelê Ermen jî û gelê Kurd jî. Yanî gotinek ez ê vêna jî bêjim, gotinek Şêx Ubeydullah Nehrî heye gelkî navdar e. Di wê ew hevpeymaniya ava pîroz got dibêje, hinek dibêjin Türk ji me dixwazin, ji me dixwazin Kurda em şerê Ermena bikin ya şerê Xirîstiyana bikin. Ev ji me nayê xwestin. Îro em in Îro Ermenên sibe em in. Ermen Türk dixwazin piştî Ermena Kurda jî qir bikin. Û wilo dibijî. Piştî sala 1915 de berê xwe dane Kurda heya na. Bihar dikim ew Talat baş e bê çi ye ew ê daxiliya Wezîrê Dehlîndiriyên Osmanî got ana em ê ji Ermeniya xelas bibin paşê paşê Kurd. Belkî ez dibêjim belkî navê jî li wat kirin mamoste lo Lo ji Kurda re bû. Zo ji Ermenan û lo ji Kurda re bû. Belê, no min zo xelas bû îro. Îro zoy, sibe loy. Belê. Mamoste Elî enha em bi wisa ji bo em mola taybetmendî ke bidine wê wê heyamê bêhtirîn ji bo em xweş danasînekê bidin ser pêwendiya navbera Kurd û Ermenan de enha di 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 serdema Sultan Ebdulhemîd de. Wisa çi em dikarin bêjin wilo berz bû, wilo xuya bû pêwendiya Kurdan û Ermenan di serdema Sultan Ebdulhemîd de. Mamosta Fars jî anî ziman ser Mutemerê Berlîn gavak çêbû û di madda 16 de no divê Sultana Osmanî bi islahata rabe. Ev serdema Sultana Ebdulhemîd e. Ebdulhemîdê di duwa. Bi islahata rabe. Ji xwe Sultan Ebdulhemîd ji 1876 de heta 1909 de hukm kir. Di vir de dî no doza Ermenî û dozek duwelî. Yani tu bi islahata ran û tişkî ra nebû yanî. Bû tişkî duwelî û wek Mamosta Far jî got xwe ca Kurd Kurd jî dixwestin ew ji wek Ermena Dozik wa jî heye. Rabû ca silar yanî dixwest her du doz yek jekê mestir e û girantir e û gava bigin hiqûqê xwe belkî yanî niha tişkî wa namîne. Niha jî tişk çê û tişkî wa namîne yanî. Rabû vê bi siyasetkê rabe nû siyasetek dînî nû Kurda û Ermena berra hev didiriya dîn re. Diriya olê re. Ev misilman in, ev xiristiyan in, ev niza çi hewlo û firqê Hemêdî çêkirin. Firqê Hemêdî çêkirin. Taban firqê Hemêdî jî ne bes yanî Kurd tenê tê de bûn. Wek ana dewleteke û eskerî Kurd hene û Ereb hene û Çerkes hene û Tirk hene yanî mişekel bûn. Bes xuyayê siyasetkê ra bûn. Erê vê hinka serokê wa bike ê Kurda ji bo xetê bê naskirin bi ê Kurda wek niha em bêjin wela qesedê wela mesulê wa giş Kurd in meselen. Vê manê yanî ji bo xetirê المهم والله em şerê dijminê me Rûsyayê û dijminê nezakiyê me em şerê wana bikin. Nego em şerê Xiristiyana bikin ya şerê Ermena bikin. Hin bi hin dixwestin ku Kurd û Ermena di vê riyê re berra hev din. û taban yanî Osmaniya yani ji Sultan Ebdulhemîd û piştî wî jî heta meza bi Sêf wana nebes nebes Kurd ji ji Ermeniya û ji Xiristiyanê bêtir kuştin. Çerkes kuştin yanî yanî çi yekê girat bû ne di ecme siyaseta wana Wî çaxê bi xwe de şoreşa Abdullahî Narî Narî çêbû ku Firsan Hemîdî berê a Bedirxaniya çêbû. Bedirxaniyê jî di sala 1827 de heta 46 47 de ew Bedirxan jî ji xwe cemîa me qala Bedirxan jî kir. Dûr têkiliyê Bedirxan û Ermeniya jî pevdû gelekî xweş bûn. Yanî yani ji dewleta xwe re a çê bibe, îmarata wî bû çê bibe wek bi hêa iqtisad bi selamet Ermeniya er erê hinek wek wadî vê ê eskeriyê leşker ji Ermena bana û misteşarê wî ne ji Ermena bûn yanî wilo têkiliya pevdûr xweş bûn. Ev Sultan Hemîd ja piştî Kurda jî dît inu tehdel wa bê. Pêwendî navbera Ermen û Kurdan de wisa aştiyane bû. Erê erê tim na na bes Ebdulhemîd ev tişta çêkir yani fitna wek. Hundirê neqe bi hiceta em ê şerê dijminê xwe ji derve bikin, şerê Rûsya bikin, em ê şerê niza kê bikin, vê hicetê evana çêkirin û û Bera aliyê Ermeniya dan taban îcakê di vir dijî hinek wek bikin neke yanî zilamê Osmaniya hebûn yani yani umelayê we hebûn ji heme etraf umelayê we hebûn. Şer çêbûn. Çêbûn yani hinek jê bes bero mirov zanibe û Kurda jî bi 10,000 Ermen jî û Xristiyan wana jî hemandin. Ji dîroka Siltan Ebdulhemîd û heta întîdaba Frensa li Sûriya wana û toşa Amûdê wana mamosta Farîs zanê gava Xristiyanê ê Qamişlo ê vê de giş yanî Kurda û hemandin. Eg mala Haco bin, heke Mêrsînî bin, mala Ebdê Xelo wana bin, Hisko bin, wana giş ew hemandin. Belê. Mamosta Faris, anha cazna wisa aqla min derdikevin nivîsandinin yek ji wana dibêjê dibê partiya taşnaq dibêjê rola wê di aliyê gijgijkirina navbera Osmaniyan û Kurdan, Osmaniyan û Ermeniyan û Kurdan û Ermeniyan de hebû. Dibêjin di bin bihaneya ku Bi çawa Bulgaran wisa kir, Ewropî hatin Bulgaran va ji bo wa rizgar bikin, dibê wa jî û li dixwest. Gelo ta kîja radeyê ev gotin rast e? Ne di baweriya me de dûrî rastiyê ev gotina hene. Yani tu jî zanî Partiya Taşnak. Belê. Navê wê na Partiya Şoreşgerê Ermenayî bi nav wek nav Taşnak Şoreşgerê Ermenayî sala 1882 de hatiye avakirin. Bes giti vegere yani qirkirinê Kurda ya fermanê Kurda ya êş û azarê hatine serê Kurdan li berê wan bi sedê salan. Yani şoreşa Bedirxanê mezin 1812 ev 1882 çêbûn. Çilo yani. Yani tiştê baş yani go diwê yani ev yani ji xwe taşnaq yani Partîk şoreşgêrî bû. Dixwest doza Ermenî di riya çek û sîlah de çareser bike. Ji ber wilo jî gelek cara yanî ew dikirin bahane ji bo pê li Ermena xin ya pê li Kurda xin. Baweriya yanî vê partiya hanê rolek baş lîstî ku nêzîkayî navbera Kurd û Ermeniya çêdibe. Meselen partiya Xweyîbûn. Partiya Xwêbûn sala 1927 lê di pêncê mijdara mijdarê de çêbûye li Tişrîna yekê lê Libnanê li bajarkî bajarê Hemdûnê di mala yekî Ermenî de hatiye damezrandin ew jî navê wî Papa Papazyan. Belê. Yani vê û vê rolê jî piştgiriya Kurda kirî li Ewropa Di nav dewleta Osmanî de yanî ez dibêjim ew bahane ne tenê dixwazin yanî bêjin Osmanî ne dijî Kurda ne dijî Ermena bike ev partiya hanê tune ba filan partî tune ba belkî Osmaniya berî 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 komeleya xwebûn çê bê. Belê. Rola Taşnak partiya Taşnak wekî dît di aliyê weke dibêjî asêkirina pêwendiya navbera Kurd û Ermenan de tune bû. Yani Yani te ew rola wilo giring yani tu bêjî ji bo vêna Turka berê xwe dayî Kurda tune ye. Yani wek min got 1882 hatî avakirin piştî ew îtîfaq ew peymana navê wêna peymana Berlîn dûra dibe peymana Yani bibêjin rola wan kî bêhtir îcabî ye. Yani bêjin erênî ye. Yani bêhtir erênî yani partîk Ermenî û tiştê baş tê de yani tiştê baş yani wek Dê Mîr Ebdirehman Bedirxan te dît Mîr Miqdad. Mîr Miqdad rojnama Kurdistan damezirand weşan piştî wêna piştî hejmara şeşa bû Mîr Ebdirehman. Mîr Ebdirehmanê kurê Bedirxan yanî bi deha gotar di wê rojnameyê de nivîsîne ew jî 31 hejmar jê derketine. Yanî tê de yanî ji Kurda dibêje piştgiriya Erme piştgiriya beyanekî ji derxistin ji bo mesela piştgiriya Ermena bikin Ermen birê me ne divê hûn li Ermena miqate bi wek min got jî yanî bi deha yanî dîroknas wek meselen Mînoriskî di şoreşa Şêx Ubeydullah de amadeyê hazirê beşdarê dibêje. Kurda Ermen diparastin. Ya Ermen yanî ez te dibêjim Agob heye. Agob di şoreşa Şêx Ubeydullah Nahrî de biryara Şêx Ubeydullah hûn nêzîkî Ermen û Aşûriya nebin. Malê Ermen û Aşûriya bere al kişîn li ser bi ev ê wan ji bo hûn nêzîkî wana nebin. Çênabe wê çaxê tijan yanî xelkê nanê tenûrê çêdikir. Çênabe hûn nanê wa jî hûn hûn leşker in, hûn artêş in, hûn gelek in. Çênabe hûn nanê wana bistînin. Wî Agop çilo dikir ew ew kesê Ermenî diçû sotemenî. Diçû ji şoreşvanê Kurda tanîn ya ji bo xwe germ bikin ya ji bo pê mekînê xwe bajon. Wîna nan jî dida Kurda. Ew girtin û ew bi dar vekirin ji ber ku alîkariya Kurda kirî. Bi deha Ermena alîkariya Kurda kirî. Yanî miletekî çênabe merov miletekî bi bahanaya şexskî wilo bike. Ez ez bêjim. Belkî ew partiya Teşnaq biryareke wiha hebû ji bo yekgirtina şoreşgêran ê Kurd û Ermenan dijî dewleta Osmanî tiştê ku wisa jî hebû. Çawa? Yanî tu jî zanî yanî. Berê mamosta Elî em ên ha ên ser ew kongreyê li hatinê ku li Versayê çêbû li Parîsê di navbera dewletên hevbend de piştî heriftina yan bibêjin piştî rawestandina şerê yekemîn li cîhanê navbera Brîtanya û Fransa û Amerîka û Rûsya hingane ew mu'temerê silh ganê ew rola Kurd Kurd û Ermenan di wê di wê kongreyê de pêwendiya wa. Tamam. Berî em herin mutemer me got no Sultan Hemî wextê Firqe Hemîdî çêkirin ji bo ku hiceta no parastina xwe derve bike û şerê dijminê derve bike. Awîna nêta awîna şerê Xristiyana bikin, şerê Ermena bikin. Di vir de û qediya Ermenî gava tedwîl bû. Sultan Hemî tirsiya rabû Kurda jî Hin bi hin yanî dewra wek mamosta dewra hizbê taşna qebû jî Kurda û Ermena bigihîne hev. Di wir de dibê Selîm Mehmûd Memdûh Selîm. Ev hinek museqefînê Kurd bûn, dilêş bûn, zane bûn di wê demê de jî nêzîkayî ew Ermena li hevdû kirin. Piştî wêne taban Sultan Hemîn tim yanî ji qediya Kurdî tirsiya, Ermenî tirsiya û berê xwe dan Kongrê ê Aşitiyê ê Silh Mutemer Silh sala 1919 de Versayê. Li Parîsê cakê wek wek mufadat nava çêbûn û her du qediye bûn yek û meşrû'ê xwe tiştê xwe giş derxistin û namê xwe êk ji Mutemer şandî ji Clemenceau û Vicor û ji û em û Ermen em ê pevdûr bieyşin û doza me yek e, em herkê dewletkê dixwazin. Yanî tişt tu pirsgirêk tune û em yek in. Yanî gelek em dixwazin. Dû çaxê de Komara Ermen, Ermeniya, Cumhuriya Ermenî, Ermeniya rolayê hebû di vê yekê de? Cemhûrî ez dibêjim vê rola hebe. Erê hizbê wana çawa vê meza hizbê wa yê siyasî ji xwe wê çaxê jî yanî ême Kurda di berî 1927 wana jî hîn tiştên me wilo siyasî tune bûn yanî hizbê Taşnaq 1880 nodî çêbû. Ême wê çaxê hizbê me tune bûn jî yanî. Bes zanê me hebûn yanî erê. Giyan heta ceh di mutemer de tiştê xwe qediman ji reîsê mutemer û mişter şandin jî wana telê nerî. Weke weke sîstem birêxistin kirin gelê Ermen bêtir ew berî me bûn. Ew berî me bûn. Dora ke cumhiyetê me çêbûn, dora partiyê me çêbûn heta gija partî çêbû 57 zine. Mana ew tê ew komele hebûn Cumhiyet Tealî û Tereqî. Erê ew berê hebûn mana hêwa hebû Tealî Tereqî hebû Kurdistan hebû evana dema şorişa Şêx Seîd wa di wê çaxê neh çêbûn. Di wê çaxê neh çêbûn. Bes yani dîroka 1800 wa di ti tenzîmê me tune bûn yani. Bes zane hebûn yani. Berê em ê herin cem mamosta Fars bere vî Vê mijarê bêhtir zengîn bike ji me re ji ber rastî jî rojgarek heqbek tarîxî gelekî gelekî pêwîst e ji Kurd û Ermenan re ku her. Tirkan dixwest ku sîraê û milmilanî navbera Kurd û Ereb Kurd û Ermenan de xurt bike ji bo her du doza jî ji hev bixîne. Ku em ji temaşevan re wilo wisa werê xuyakirin ku dijminatiya Tirkan û Osmaniyan ji bo Kurd de ne ji niha de ye, ne ji wê serdemê de ye. Na, ne ji wê serdemê de ye. Belê yanî yanî ez mamoste Elî zêde bikim yanî 1918 Cumhuriya Ermenistan çêbû û beşek jî Yekitiya Sovyeta bû. Mamoste Elî di wê çaxê de ew hebû. Wexta berê Rusya Qeyserî bû piştî şoreşa Belşevî. Piştî a Belşevî te dî ji 51 Belê. 15 de 15 komar bûn yek ji wana Ermenî bû. 15 komar bûn yek ji wana Ermenî bûn û paytexta wê jî Yerîvan bû. Ya bi Kurdî jê digotin Hayistan. Di wê çaxê de wexta şanda Ermena çûn ew Kongirê li Parîsê çêbû navê Kongirê Aştiyê li Parîsê çêbû ji sala 1918 heya 1920 wê çaxê de di şandê Ermena tê de beşdar bûn û şandê Kurda. Ê Ermena yek jê Seroktiya Serokê Cumhuriya Ermînya bû. Ohanisyan bû. Û yek jî bi seroktiya wezîrkê Ermenî Misrî hebû navê Nobar Boxoz Başa di dîrokê de distan. Kurd jî Kurda jî şandik şand bi seroketiya Şerîf Paşa. Îca bandorek mezin her du şanda di wê kongrê hanê dinîstî taybet Şerîf Paşa Şerîf Paşa diplomatîkê Kurdî hêja û zîrek bû tê de yanî wî û Ermeniya di peyman li wê de emze kirine ku çilo em dixwazin Ermenistana mezin çê Mamosta belkî wilo zakîra min nexî bê belkî Serokê Komara Ermeniya rolay pir hebû. Rolek baş Ohanisyan dinîst di wê nade. Wî û wî û Şerîf Paşa yanî emze kiriye li ser peymankê şandinî serokê Ew kongirê li Parîsê çêbû ya ew jî serokwezîrê Rûsa bû, biborî serokwezîrê Fransiya bû navê wî Clemenceau. George Clemenceau bû. Jêr şandî em Kurd û Ermen em giyane hev. Ew nakokiyê navbera me de ev ê Turk dibêjin me rakirine û em îro em dixwazin dewletek Ermen û Kurda başka çê bibe. Ez dijim tiştekî nivîskî jî wekî Selman Nivîsa wek wek belge heye belge heye te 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 vegere dîrokê te vegere pirtûka te te wê belgê bibîne di gelek pirtûka de heye. Min jî xistî ew pirtûka têkiliya Kurd û Ermena de. Di wê çaxê de wê çaxê İmparatoriya Osmanî hebû. Nebûbû Cumhuriya Türk. Wê çaxê İmparatoriya Osmanî serokê şanda wana û serokê şanda Îranê. Ew jî wê çax ew jî împaratorî bû, ew jî melekî bû, ew Rîda Şah bû. Her dua jî xwest ku Kurd û Ermen di vê kongirî de beşdar nebin. Di wê çaxê de. Di wê çaxê de nedixwestin Kurd û Ermen beşdar nebin. Lê wek min got wê çaxê Kurd û Ermen yanî giyan wê peymana mezin wexta piştî wêna Sîver hat emzekirin tê de. Di Sîverê de ji xwe di Sîverê de dewleta Ermenî hebû û xwestin dewleta Ermenî têkeve bin bandora Amerîka de. Yani gotin serokê Amerîka Wilson ew ê her çar her çardeh ew xalê derxistine ji bo parastina mirova ew derxistine. Wê çaxê jî di wê peymanê de di a Sîverê de gotine divê dewletê Kurda serbixwe hebe navê wê jî Kurdistan be. Mamoste bi rastî aniha dema ku wisa mirov dîrokê çopînê û serdema nûjen de îro îro tevgera dewleta Tirk a dagîrker û her wisa a Îran û Iraq û û Sûrî her çar dewlet. Mirov tê dê wê wê baweriyê ku ku ji roja roj de dijminê Kurda li ser Kurda ser doza Kurda yek in. Yek in. Hê hîn ew di wê serdemê de Hê di Împeratoriya Osmanî bû, têkilî bi Îraniya re kirine ji bo ku Kurd û Ermen di wî kongirî de hazir nebin. Yanî tu jî dizanî û temaşevanê me jî dizanin, dîroknas dizanin. Yanî di şerê navbera Îran û Iraqê de wê çaxê dîtinê sêqolî hebûn. Navbera serokê wezîrê Tirka de û ê Sûrî de û Îranê de. Piştî ya 2003 ê Iraqê jî piştî herfan piştî ketina Saddam Husên. Wê çaxê bûn çarqolî, bû çar alî. Wezîrê Derve ê Sûriya û ê Tirka û ê Îraniya û ê Iraqiya civiyan ser çi div civiyan? Tenê li ser doza Kurdî. Te do jî dît hema bera em ê bi hevdû girêdin. Do jî li paytexta Tacakistanê. Niha ke navê nakirinê Heyde navê kir Sultan Abad. Ê me me jêr niha ke navê kirin Sultan Abad. Yani ew peymana derketiye ji 12 xala ji 12 xala şeş ser rêveberiya Rojhilat û Rojavayê Kurdistanê şeş wana yek li ser ser Kurday yek li ser mafê miletay sisê ser dewleta Sûrî. Yani giş yani çilo çilo doza Kurdî nav xwe de ev dewletê hazir dibin çilo destê xwe deyn ser û nehêlin Kurd bigên mafê xwe. Mixabin madamî Türk in. Türk yani wek piştgiriya bi qaşo em dibêjin qaşo ji ber got tê de hatiye ev gotina qaşo tê de hatiye. Tu wê peymanê de qaşo gotinê qaşo rêveberî keye qaşo Kurd hene wilo gotin. Em jî dibêjin qaşo got Türk çi garantî ê peymanê ne û Îran garantiya rejîmê ne ew li wê de çilo got vê herêma hanê çilo yanî destê xwe deyn ser dorpêç bikin çilo nehêlin miletê vê herêmê ji bo Kurda naxwazin ev herêm giş bigê mafê mafê xwe. Berê mamosta mirov tê de wê baweriyê ku Kurd çi rengî bê, sor bê, kesk bê, jîn bê her wisa Tirk dijminatiyê bikin. Mane Waya ne bihane bê wala em bibêjin ev partiya hanêkê tenê ev wisa Newloyê newloyê. Gotinek Bulend Ecevîd heye. Gotinek Bulend Ecevîd heye gelkî navdarê. Kurd konik wana li Mozembîqê hebe em nahêlin. Em nahêlin em nahêlin wê çaxê Mozembîq dewletek ji xwe li Efrîqyayê û Kurd jî Kurd jî baş e ku Kurd lê tune ne û kes jî qala wê ne nake qîma me nayê Kurd li Mozembîq jî bikin mafê xwe. Piştî wê na Erdogan Erdogan hatî te jî naka zane Erdogan yanî fobiya Kurd û Kurdistanê li cem çêbû. Yanî tenê çilo kare bi şerê Kurda bike. Yanî piştgiriya wî na ji Azerbaycanê re piştgiriya di şerê Ermîna de tenê dixwestin ji bo Kurda ji bo Kurda ew paytexta Kurda Laçîn Kurda Kurdistana Sor di wir de nehêlin kes qal neke. Yani bi rastî yani dîroka Kurd û Tirka dixwîne yani wilo tim û dayim tim û gotinek wilo tim û dayim nankorî cema heye. Xedir. Yani çiqasî Kurd li tenişta wa sekinîn tim û dayim ew li Kurdan nerin wek dijmin û temaşevanê te baş vê meselê dizanin. Belê. Mamosta enha em em bê ser têkiliya bêhtirîn li ser têkiliya Ermen û Kurdan hinekî em ji mijarê dir jî ketin lê hemû wek xelekekê ye xelekin bi heva girêdayî ye. Enha di serdema Bedirxaniyan de wisa tiştekî wilo berz hebû pêwendiya di navbera Kurd û Ermenan de em bêjin ev yek ji alî did ve ta kîja radeyê Kurdan Karîbû Ermenan ji qirkirina Tirkan biparêze. Em dîs me got ez ê dîsinkî vegerim dema kev wek dîsa Siramo got û got muerrixkî Ermenî di Siramo di mebhesa xwe de li hikûma Ermenî di pesnê Kurda dayî û melek melekê Ermeniya Tîkran Îtîmad ser wa kiriye no kurd însan muxlis in jêhatî ne di fennê xwe de di avakirina xwe de di hendisa xwe de gelek ku pesnê wa jî dane. Ji em ê vegerin dîsê dema Bedirxaniya dîsê min qal kir. Ji xwe Cezîra Bota Bedirxanî tê de bûn û Ermenî jî tê hebûn û Kurd tê hebûn û Êzîdî tê hebûn, Aşûrî tê hebûn yanî ne bes Kurd tenê bûn yanî. Gava dixwest îmarata xwe çêke, dewleta xwe çêke jî me got ino îtîmad ser Ermeniya jî dikir. Musteşarînî wina ê eskera, musteşarînî malî ê me got me qal kir ramana çû. Wek serdema nûjen pêwendiya Kurd û Ermenan nûjen takiya radeyê mesela li Rojavayê Kurdistanê li. Piştî qirkirinê. Kurda di di 1915 di mezhebê Sêfo wana di gelekî gelekî Ermen Xristiyan bi giştî parastin ne bes Ermen. Siryan wana parastin ya û malê Kurda ji war vekirî bûn û Kurda gelek ji yanî çilo ji ber Siltatê Osmaniya ew vedişartin malê xwe de. Piştî koçberî çêbû tişê bûn hinek malê Kurda hatin ew xwedî jî kirin û jin jî dan wan ez hinka ez eylat nas nas dikim ez fer ji wan nas dikim bi nav jî bikim nas bikin yanî e û ji Tirkiyê jî mala Eliyê Ûnis hebûn ji xwe ew Ermen wana gelekî dost gelek cana navê kesiyetek şexsiyek xeylî xeyliyê Simo Simê tê gotin evaya çi rolayî hebû di aliyê pêwendiya Ermen û Kurdan de. Sa êg rola we hebû Simo min ser nebihîstî bes êg rola we hebû rehmetiyê hunermend Aramê Dîkran Gerebêtê Xaço Salhê Hemê Salhê Heydûn ew dema dema li Heco yanî gelekî têkiliya bi Kurdar hebûn û dema me yî niha jî di Ermen jî wek pêkhatek ji pêkhatê Rojavan û û di eqd erê erê di eqd îctîmaî jî di wek tiştê wa jî hatiye xuyakirin ê wek pêkhatê di. Belê. Belê mamosta bi rastî dem hindik ma lê em ê tiştê mayî ji demê em ê dine mamosta Faris. Di bi giştî gotina dawî tu bibêjî. Yanî ji xwe yanî gotibê sedsala bîsta de yanî bi rastî Ermena Wek Kurda Mamosta Elî Kerem kir pişta Ermena kir, piştî dewleta Ermeniya çêbû, Ermeniya wa jî yanî li Kurd ew jî li Kurd bi xwedî derketin. Bes Mamosta Elî mala Ibrahîm Paşayê min Ibrahîm Paşa wê çaxê nav nav sax bû. Wê çaxê Ermen dikirîn. Yek ji dolmendê herêma Rojhilata Navîn bû. Zilamê didwa bû. Hingî dolmend bû. Bi wê çaxê Ji xwe tune bûn dest dest destê evê goşt tê dikeland destê mala birê paşa yanî cifniya wana heşt zirama ra dişte ji bo tizan bê çiqasî mezin 13 destê wî 13 ev cifniye mezin tije zêrê reşadî bûn bi wana ermenî dikirîn ji wa hêzê parastina wa ji kuştinê û ji Me ev kir wek belge nihaka sefîra Sûriya lê Ermînya navê na Nûra Arasyan e. Navê na Nûra Arasyan e min jêr wek belge min kir pirtûkek û min jêr çand. Gelekî kêfa xwe jê anî. Min jêr çand çilo Kurda Ermen parastine beşek ji pirtûka min çilo Kurda Ermen parastine bi hezara Kurda Ermen parastine. Wek mamosta Elî gelek nav gotin bes ez yani ez dixwazim bêjim ku dewleta Ermeniya li çanda Kurdî Kurdî xwedî derket. Ji binî aramê dikiran û ji binî Kerepêtê Xaço ê got stran û muzîka Kurda li pêş xistin û parastin bi deha nivîskar hen. Orbîlê heye Orbîlê heye wîna Ev çi ye? Zanîngeha a Sovyet a a Sovyeta bû weçexê a Sovyeta bû dê kuî de bû lê weçexê navê na Leningrad bû. Naka jê dibêje Butrusborg. Li Moskow Leningradê wîna beşek ji bo ji bo çand û hunera kurdî ava kirî. Wîna bi deha şagirtê kurd wîna Qenatê Kurdo Celîlê Celî Casimê Celî Erebê Şemo ew giştik şagirtê wîn giştik li ber destê wîna fêrî zimanê kurdî bûn. Wî jî xwe fêrî zimanê kurdî wî ew jî ew û Lêrx Peter Lêrx yekî dîroknasik navdar bihîstî kurd di beş cîkê hene çûyî ketî zindanê. Ew xistine zindanê bê kes zanibe. Heya ew çendirmê wê zindanê diparêz jî nizane bes Tenê ew çûyî ketî nav wana de û fêrî zimanê kurdî bibe û ji bo dîroka kurda binivîsî. Ji ber wilo jî yanî em jî gelkî bi wê têkiliya xwe bi ermena re em bi gelkî ser bilind in. Em em gelkî. Ji xwe yanî em te bihata wexta Paska beşek li ser vê nav wexta Qamişlo hat avakirin tara dewemîn di Qamişlo de hat avakirin tara Ermeniya bû. Û tu biçwa tara Ermeniya û min dît tara û Mamoste Elî jî dîtî tara Ermeniya ew nêzîkî hemamê nêzîkî Mersa Fura. Tenê bi Kurdî diaxivî. Ermen li li Sûrî bi Kurdî diaxivîn. Tev got zanîbûn zimanê xwe bes bi Kurda têkiliya wa bi Kurda re heyan ha jî di baweriya bi ew li Kurdan derin wek birayê xwe em jî li wan derin wek birayê xwe û em ê bimînin. Ji xwe min ji bîr nekim mamoste ji xwe komara Êrîvanê ew êzgeha Êrîvanê hebû ku di serdemekê de zimanê Kurdî qedexe bû êzgehê Kurdî tune bûn êzgeha êzgeha Êrîvanê û kovara Riya Teze. Ya Teze belê. Mecella Riya Teze. Beşek Kurd bi zimanê Kurdî. Ermena çend hejmarek ji min hatin. Ermena dixwestin Ermena zarokê Kurda dibirin dibistanê taybet ji wa re elifbayek bi Kurdî çêkiribûn bi tîpê Ermenî. Belê mamosta bi rastî em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro. Mamosta nivîskar û lêkolîner mamosta Faris Osman ez gelek spasiya dikim ku beşdarî xelekê. Spas ji te re, spas ji Rojava re ku ev derfet da me em dengê xwe bigihînin miletê xwe, em ji miletê xwe re bêjin em çiqasî li Ermena û li Aşûriya û li Ereba îro em ê nav hev de em dijîn em qate bin wilo em çanda xwe, kultura xwe, dîroka xwe diparêzin. Belê. Spas. Û her wisa mamosta Elî Hemê gelek spas ji bo te jî mamostayê Zanîngeha Rojava gelek spas ji bo. Ez jî spasiya we dikim û spasiya karmendê we dikim û ev derfet dan me û gotina min dawî jî ez ji milet dixwazim û çiqasî dijmin me bilîze û fitneyê wî na fitneyê wan nagihînin serî û tiştê wan tim tên xuyakirin û ji çi gelê bi dest xwe hebe ez dixwazim serkeftin ji wan re be. Belê spas. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayê em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta.